Belê temaşevan hêja em dîsa berê xwe bidin sûka payîtext Enqerê, sûkek sergirtî hatiye çêkirin, em dixwazin kêfxweşiya wan parve bikin. Belê Salih Sileymanî me gotibû tu li wê derê yê, gelo Eyda Qurbanê jî nêzîk bû, hazirî çi astê de ne, esnaf çi dibêjin em te guhdarî bikin. Roj baş kekê Mihemed Bîlgîç, em niha li sûka Enqerê a şewitî bû heşt meha berî niha şewitî bû em niha li wê sûkê ne. Ew sûka ji aliyê Şaredariya Altindagê û Walîtiya Enqerê hat avakirin ji bo esnafên ku ji bo 680 esnafên ku kargeh û dikanên wan şewitî bûn dîsa hat çêkirin. Niha em li wê sûkê ne, ew sûka îro saet duda de bi awayek fermî bê vekirin, esnafê wê ji niha amadehiyê xwe xelas kirine, em hatin me vê derê kontrol kir, wekî tu ji dizanî ez û tu em tev ji hatibûn dema şewitî û dema hat avakirin, ji wê rojê pê ve çi qewimî, çi çêbû, ji bo esnafa çi kar hatin kirin, dikanê wan ên niha baş in ji gorî yên berê, em ê wan esnafan bipirsin, niha li gel min çend esnafên sûkê hene. Ez ê yek bi yek wan bipirsim, yek jî pêşema Eyda Qurbanê ye, gelo esnaf ji bo Eyda Qurbanê amade ne an ne amade ne? Em ê yek bi yek wan bipirsin. Niha li gel min serokê esnafan ê vê sûkê heye, birêz Mahmût Alkan heye, ez ê pêşiyê wî bipirsim. Mamoste roj baş. Bi xêr, ser roj baş, ser çavan bi xêr hatin. Xêra Xwedê ser te be. Mamoste ew sûka nêzî heft mehê beriya niha şewitî, şeşê Adarê, meha Adarê şewitî. Ji wê rojê pê ve Ji vê sûkê çi qewimî, esnafa çawa debara xwe kir? Ji wê rojê pê ve ji we çi çi karê we pêk hat? Ji wê heşt me û vir de em jî ji bo vî çarşiyê em ji bo beledê re em bûn yek. Vê çarşiya xwe me da çêkirinê. Me yardimcî bûn heya em bev re bûn. Ji 27 meyê yanî 27 neyê meyê. Yanî yê dijayî yê dijayî 29 me ji vir de dikanên me vebûne. Em jî li ser van dikanên xwe dişuxulin. Me dikanên xwe me giç çêkirin. Li gora xweta xwe me mal kirekê. Hinkî kêmasiyeta me heye ji bo kêmasiyeta me jî ji bo pereyê me tinekî em mal dikin dikana me dikana xwe û ji vî bo eydê jî bo eydê jî hinkî hevalên me hene çûne mal ji xwe anîne vê dinê jî Ji bo pere wan tune kî ena kîmeşa wan pire ye, ji bo eydê siqetê me pire ye. Ji ez dixwazim vê bipirsim, niha saet duduyê nîvro vê derê awayek fermî bê vekirin saet yekê de û kê bê beşdar bibe ji bo vekirina vê sûkê kê bê vê derê? Ji bo vê sûkê Heyatî Yazicî tê bi xêr bi selamet, Belediya Başxaniya me tê, Ato Başxanî tê, Salî Bêcî. İşte vali yardımcı tê ew tên. Yew din jî ew kene işte vekil mekil ene werin wan anan işte. Erê. Niha wekî tê zanîn heft meh ev esnafan in bê kargeh mabûn. Ji wê rojê pê ve wan esnafa çi kir, debara xwe çawa kirin yanî bê kargeh, bê dikan mabûn? Esnafek parî qeweta wan hebû se ji xwe dikan mekan vekirin qadê çar pênc mehan. Ji xwe li wê şoxilî, hinek jî ji xwe ketin îş. Ew din jî heya êvarê li va dera bûn. Yani pênc me, şeş me em bi hev re bûn. Li denek de rûniştin, em diçûn belediyê. Em li va dera em rûniştin çay me dixwarin, em eşadê me dedikirin. Bi wî awayî me derbas kir heya na. Kekê Mihemed, wekî te jî em ez û tu em tev hatin vê sûkê. Piştî şewatê dikanên nû û wek hev û wek awayekî sazî sergirtê hat çêkirin, sûkek delal hatiye çêkirin. Niha ez ê ji çend esnafên sûkê jî bipirsim. Ji bi rastî em hatin me nizanibû hemû dikan hêj venekirîne. Saet yekê de awayek fermî vebe. Niha jî ez dixwazim kekê Cemal esnafek li vê derê ye. Ez ê kek Cemal çend pirsan bipirsim. Mamoste destûr. Kekê Cemal. Tu çi karê dikî? Vê derê çi difiroşî? Ez li vir elektronîk difiroşim, cêb telefona difiroşim. Ê serçava. Te piştî şewatê vir ve te çawa debara kir? Min ji xwe re ji dem toptancî ya bi deyn aniye, me re yardimcî dikin em jî yewaş yewaş difiroşin. Dewlet, belediye ya an gomeyê bere ya dewletê, valîlik gomeyê yardimiyê bidine we, qirêdî bidine we, malesef qirêdî nedane me, me re nebûne yardimcî. Yek jî niha Dema şewa dikanê we şewitîn, bi wê şewatê pê ve duha dikanêk niha sûkak ew çarşiyak niha nû ava biye. Hûn wê çarşiyê memnûn in? Kêmasiyê wê, rindanê wê çi hene? Kêmasiya wê klîma wê kêm e. Yanî klîma wê kêm e, germ e. Havînî zaf dibe germ. Di gomê klîma çêkin. Eksikîlixê me îtfaî ava wê çêkirine. Elektrîk qabloyê me baş in vê neqlê. Çarşiya me baş e vê neqlê. Li gorî ya dinê çêtir e ana. Yek jî niha pêşiya me Eyda Qurbanê tê ka Wek esnafê vê derê nêzî 685 esnaf li vê derê heye. Piranî ji herêmê ne, li Lîcê, Mêrdînê, Wanê û Serhedê jî hene. We ji bo Eyda. Qurbanê, cejna Qurbanê çi amadeyî kirine? Ê perî hebû ji xwe re hinek malan, yê perî tune bû jî wisa derbas ke. Yanî yê perî hebe çûye Îstanbulê ji xwe ji derve malan yê, ê perî tune be jî wisa derbas ke. Yanî mal tune. Krêdiyê nikare bistêne mal tune. Wilo derbas ke. Çi dikana wî de hebe wî bifiroşe. Ê baş e. Niha jî ez dixwazim kekê Memed vegerim. Vê derê esnafê vê sûkî temamî te nas dikin kekê Mihemed. Ji ber ku tu du cara hatî vê derê, xeynê wê te sê çar cara ji xeberê wê çêkir. Te her roj jî vê karê vê derê û xebat û înşaata vê derê dişopînî. Niha ji kekê Mihemed ew jî esnafekî li vê derê. Em ê çend pirse ji wê bipirsin. Mamoste tu çi difiroşî vê derê? Mamoste hûn xêr hatine serê sêrî de ez dibêjim hûn medya hatina vê derê hûn bi xêr ser çav hatine westa we medyayê de çarsiya me serpya sekinî ez pêşî zaf spas dikim boy we. Em vê derê kinca difiroşin. Heft heşt meh beriya niha çarsiya me komple şewitî agir pê ket. We jî dît şakîne bû felaketeke zaf mezin ser me de hat. Esnafê me hemû bira tev ketine bûlanixê de. Yanî dewlet bê yardimeke wisa mezin kesikî neda me de. Yardim tiştekî wisa tune û 5 milyar pere da wî miletî de. Ew milet zaf kete zor durumê de. Yanî vira hinekî çû xebitî hinek nexebitî. Xebateke çawa bû xebateke aha normal xebatê çi çêbe yanî. Vê derê niha jî esnaf vê derê dikanên xwe vekirine. Vê dikanê me yê vekirine gerçekten deyn ser deynî, deyn ser deynî me wîne mal. Yanî deynê me yê berê 100 milyar be niha bûye 200, yê 200 bûye bê 300 yanî deynekî zaf giran ser me çêdiye. Yanî dewletê vê derê sozek da me got em ê qeridîkî bine qeridî neda me da. Qeridî tişte tune me hê niha jî belkî dem bişkin dû belkî me re qeridîk dekin vî deynê xwe malê xwe hîn şikin. Hûn heskî niha hûn ê dikana zaten bigerin. Her yanê dikana hemû me qutî dayne. Binê her qutîkî du qutî sê qutî me dan sê heft. Parça ma dine yanî qaza da hese yan qot da hese boy dikanê me çi bi wan ez çav. Yanî eva tiştekî sakîne gerçekten hûn ê niha bimînin zaten gereka wî tune zaten me re wî tam îzah hûn ê zada bi çavê xwe bimînin. Yanî gerçekten em zor navê ez çarsiya me niha jî vê çêbiye yanî çarsî çêbiye me re vê dayê havînê gereka qelîma wê hebe bona hewa landirma wê zaf zor e havînê gerçekten ez ne mişteyî dikare bisekine esnaf dikare bisekine eva zaf zor e me re. Havînê mitiqa hewa landirma qelîma çêbe binê gereka were fanskinê be toza wê bere wê însan Nefesê hinade. Ema gereka dewlet bi vê yanê belediyê ve eger başkan be kê be me re bine yardımcı ev me re mîne çê bikin ya mîne bona esnafa bona mişteriya bine em pê ew bin yanê pê başin. Xeynê van kêmasiyan niha pêşeroja me Eyda Qurbanê ye. Hûn wek esnafê vê derê ji bo Eyda Qurbanê hûn hêvîdar in gelo karê we û tevgerdariyek zêde bibe li vê derê? Evê em nizanin em ê beklemiş kin. Înşala eweke me mezin heye gereka çê be yanê îzna Xwedê çê be. Çêbiya zaf baş dibû. Yanî hinek eksîkê me hene. Eksîkê me çi ye? Malê me eksîk e. Yanî malê me tune eksîk e. Muşterî were jî hinek em ê sixintî wê de bikişînin. Ew perê me tune bû, malê me tune bû. Boyê wê înşala em ê başarî bin. Eger ew bibe em ê vê jî bi ser ketin. Eger dewlet vî ra nîşîn me re qerdik derxiste, qerdik salemiş ke gerçekten esnaf ra sixintî hene. Yanî va heşt mehe da me zaf sixintî kişand. Meha Remezanê hat derbas bû hine esnafa îsa pîre Remezanê çi bû nedîtin. Nizan çi bû? Nebine ser sifre xwe yani hineka nedît gerçekten nedît me va çavê xwe dît yani hin esnafa pawuntek tune biçe pîdek bistanda bibira mala xwe yani zaf sixintî kişa hê niha jî sixintî dane ez te re bêjim hê niha jî eynî ew sixintî dewam dike yani sozê dane me ew soz nehate yêrê zaten bîr kere valî vê derê zaf îhanetî me re kir yani nehişt yardim neke nehişt hesab vebe nehişt me re nebû destek yani bîr ker derba en mezin valî qaymeqamî vî xelqî de yani. Yek jî ez niha dixwazim çend esnafên dij bipirsim rewşa wan a. A niha vê derê ji esnafê vê sûkê hene. Em niha kekê me heme. Vê derê tevgerdarî hêdî hêdî zêde dibe. Bê çima saet yekê de vê derê vekirina vê sûkê heye. Gelek kesên rayederên birincê vê derê bin. Niha jî ez vê derê esnafekî din jî bimînim. A li vê derê jî esnafek heye. Tu jî mam tu jî li vê derê esnaf î? Ez jî vê derê esnaf im. Tu çi karê dikî vê derê? Em cih telefona difiroşin. Tu jî telefona difiroşî. Tu ji ku yî? Ez ji Mêrdînê me. Mêrdînê. Çawa piştî şewatê we Çawa debara xwe kir, karê we çawa meşiyan? Wala me tiştek jî nekirî. Em bo vê em disekinî îş tune bû. Ê ku pereyan hebû dikan vekir me me dikan jî venekir. Em bo ev şeş meh jî em boş in. Qala krediya dikirin dema sûk şewitî çarşiya wê derê agir pê ket, digotin rayedarên alîkariyê bidin esnafa tiştekî wisa bû? Wala nedan. Kredê gomê bidin kredê jî nedan. Tiştek jî nedan û me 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 giş bi deyn me dikan vekiriyo û di îş tune ye em nemeşa bikin. Niha pêşiya me de ji Eyda Qurbanê heye. Hûn ji bo Eyda Qurbanê amade ne an na? Wala em ne amade ne. Îş tune yanî û borcê me jî pir e nede me çav bikin. Kredî bide me baş bû. Kredî wala nedane me. Baş e. Kekê Mihemed Bîlgîç, Em niha li vê sûka sergirtê a Altindağê ne. Jê re dibêjin Rûs Pazarî jî çarşiyek mezin e, nû hatiye vekirin. Li vê derê esnaf kêmasî wan jî hene û ez. Saet yekê de kingî ku ev sûk aliyê awayekî fermî hat vekirin em ê dîsa xwe bigihînin we vê derê agahiyan ji we re parve kin. Ji vê sûkê vê gavê tiştêk ez ji we re parve kim ev tişt in. Salih em gelekî sipas dikin dema te kişandinê xwe dikir li pişt te min çayê dî ew çaya qaçax e ez bawer dikim li wê derê zêde zêde tê firotin piştî heydê îşallah dema esnafên me kar û şuxlê xwe rûniştin wê çaxê em ê bên çayek wan vexwin em gelekî sipas dikin ji bo wê weşana te. Salih jî gelekî behsa wê kir, Eyda Qurbanê nêzîk bû, qurbanî jî hatin bazara bînerên ezîz ji payîtext Enqerê em berê xwe bidin Wanê. Li bazara rewş çawa ye, bazarî bi awayekî çawa tê meşandin ew jî di xeberê de hevalê me didin ser ekranê.